بسم الله الرحمن الرحيم. Bi navê Xwedayê pir dilovanê dilovankar. أرأيت الذي يكذب بالدين؟ Erê te halê wî dîtiye ew ê derewê pirrabûna piştî mirinê û cezadanê diket. فذلك الذي يدع اليتيم. Ew ew e yê ji dil reqî êtîmî bi dijwarî ji heqê wî paş ve bibet. ولا يحض على طعام المسكين. و ew xelkî pal nadet ku xwarinê bidene mirovê pêtivî vêca çawa ew ev xwe dê wê çendê ket. فويل للمصلين. Vêca ezaba dijwar bi wan nivêşkera bit. الذين هم عن صلاتهم ساهون. Yê dixweş nivêja xwe mijî li dikin û jê bê ageh dimînin. Ev bi duristî wê nakin û li demê wê nakin. الذين هم يراءون. Ew ê di bo rîmetiya mirova kiryarê xwe aşkera dikin. ويمنعون الماعون. و ew bo harîkarî tiştê xwe jî nadin ev kesê wekî amana û tiştê dî. Vêca newan ed îbadetê Xwedayê xwe de qencî kir û ne qencî gehande beniyê wî.